Berdewamkirina operasyona mirovî û ewlehiyê li Kampa Holê, duh di danê nîvro de dewleta Tirk a dagirker bi balafirên bê mirov avahiyeke Hêzên Ewlekariya Hundirîn li Qamişlo kir hedef. Di vê hedefgirtinê de çar endamên Hêzên Ewlekariya Hundirîn ku ew jî beşdarî operasyona mirovî û ewlehiyê bibûn, wan jî ew jî di nava lêgerînê de bûn, di nava paqijkirina kampê de bûn, di wê bombebaranê de hatin hedefgirtin. Îro jî hêzên operasyonê, hêzên leşkerî û ewlehiyê ji bo bîranîna çar şehîdên Hêzên Ewlekariya Hundirîn ku duh şehîd bibûn, bûn hedefa êrîşa dewleta Tirk a dagirker wê torineke leşgerî li dar bixînin. Ev hêzên ku niha li vê derê amade ne û hêzên operasyonê ne ku ev heşt roj in li kampa Holê di nava lêgerîn û paqijkirina kampê de ne. Rêzeke fotoğraf ya hevalê şehîd bila bikevî wî welatiyê de.